ji Osman sebrî re. Erê Osman te agirda dilê min, te pir kir derd û êş û hem kulê min. Te da destê me carek destê Ristem, te zenar û kemer dane milê min. Mixabin ku tu çûyî ez tenê mam, li ser te her dinalî bilbilê min. Dixwim sondê bi yezdanê dilovan, piştî te nemayê aqilê min. Welatê me dibêjî her şev û roj, gelo kaper tewa can û dilê min. Dikî qîrîn bi ah û zar û feryad, were Osman binêre kavilê min. Eger bawer nekî carek binêre, dibistana de zer bûn simbilê min. Ku dengê te hero carek neyê min, qegeş nabin di baxan sorgulê min. Tenê maye li ber bîna dêya xwe, bigorîbim ji bo te dimbilê min. Cegerxwîno bike gorî serê xwe, ji bo wî re digel xwe gur dilê min.